Belê bînerê hêja weke ku me di destpêkê de anî ziman ku ev du roj in ciwanên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dest bi meşeke dirêj kirin û niha jî ciwan li Rimêlan in ji bo wergirtina agahiyê hîn berfirehtir. Em ê berê xwe bidin Rimêlan û nûçegihana me Raperîn Elî bi me re amade ye. Raperîn şeva te xweş be. Şabaş. Belê raperên em agahiyên hîn berfirehtir yên têkildarî meşa ciwanan û coşa ciwanan em ji te werbigirin ji ber ku dema ku em temaşe dikin ji Qamişlo heta Rimêlan bi qasî herî kêm 60 kîlometre di wê navberê de lê em niha li pişte temaşe dikin hîna jî coşeke zêde ya ciwanan heye li Rimêlanê tişta ku tu ji me re ragihînî çi heye? Baş e Serdar di danê îvarê de hema bêje derdora saet 5:30 Tevgera Ciwanên Şoreşger meşa dirêj a ku ev du roj e dane destpêkirin gihîşte bajarê Rimêlan. Ji xwe bê navber yanê moral, coş, heyecan, biryardayîna ji bo dewamkirina vê meşê ji saetên sibê de heta vê kêliyê dewam dikin bê westan yanê meşeke dirêj Ciwan bi biryardariyeke gelekî xurt tevlî vê meşê bûne. Ji xwe weke min gotî di van kêliyan de ez dixwazim bernameya vê çalakiyê ji we re bi parve bikim. Em niha li pêş Navenda Çand û Hunerê ne ya li bajarê Rimêlan in. Ji xwe piştî pêşandanê pêşandana sinefezyona li ser jiyana Rêbertî niha ciwanên ku piştî meşa xwe li vir rawestiyane bi gerandina xelekên govendê coş û morala xwe didin nîşandan ku her çendîn yanê ji serê saetê de meşekî dirêj yanê dimeşin jî lê dîsa jî coşa wan ji bo ku vê meşê bibin serî û peyama xwe li hember komplo û hember tecrîda li ser Rêber Apo her wekî wê jî êrîşên li ser herêmê û li ser gelê Kurd bi giştî jî bibin serî bi rastî jî peyamên gelekî xurt û dewlemend derdikevin. Li aliyekî din jî yanê di nava du rojan de ji xwe meşa dirêj ku ji bajarê Qamişlo dest pê kirî ji serê sibehê jî ji bajarê Tirbespê dest pê kir û hetanî bajarê Rimêlan bi qasî 36 kîlometr ciwan meşiyan bê navber yanê yanê bi qasî ku 12 saet jî meşa wan dewam kir jî lê dîsa jî yanê di wî alî de bi biryar in ku hetanî bajarê Dêrîkê vê meşê jî bibin serî û di nava sê rojan de yanê ciwan vê peyamê didin ku ew bi çalakiya xwe ya ku vê meşa dirêj li dar dixin. Niha Serdar ez dîmen bi we re parve bikim. Yanê weke hûn di dîmen de jî dibînin bi rastî jî coş, heyecan, morala ciwanan di vî alî de ji tevahî Bakur û Rojhilatê Sûrî ji Minbicê de bigire hetanî Tebqa, Reqa, Hemî herêmên rizgarkirî li aliyekî din jî ji Şehbayê ve Helebê, ciwanên Kobanê, ciwanê Sirînê, ciwanên Dêre Zorê, jin û ciwanên li vir amade tev bi hev re li hember komplo û tecrîdê radiwestin, destê xwe kirine destê hev jî bi hev re weke mozaîka ku çawa netewa demokratîk di nava şoreşê de yanê hevgirtina xwe dane avakirin di vê meşê de jî vê yekê didin diyarkirin ku Raperîn. Raperîn ger dengê me dibîsî. Belê raperîn ger dengê me dibîsî destpêkê henaseyekê bigire ji ber ku ez zanim ji saetên seharê ve tu ji bi çalageran re tu ji bi mejvanan re dimeşî ji bo vê yekê ez heman pirsekê wê yekê ji raberî te bikim niha raperîn dema te ya wê meşa dirêşa ku ji bajarokê Tirbispiyê heta niha hûn gihiştine Rimêlan de dîmenên herî balkêşên ku derketin pêş çi bûn ango em bêjin diyalogên di navbera ciwanan de pêk dihatin meş û mesaj ji ber ku Bi qasî 40 kîlometre meşan û di nava rewşeke bi vî awayî ya hewayê de ne wisa hêsan e, lê li pişt te jî xuya dike ku ku tu bijî ciwan wê ji nû dest bi meşê bikin. Erê rast e Serdar. Her çendî niha dema wê ye belavbûnê yanê ciwan demê wan îstirahetê ye da ku sibehê zû berê xwe bidin bajarê Dêrîkê û li wir jî yanê meşa xwe li wir dewam bikin û li Dêrîkê jî ji xwe dê meşa wan veguhere mêtingê. Ema bi rastî jî dîmenên gelekî bi wate têne dîtin di nava vê meşê de. Cudahiya vê meşê ew e ku bi rastî jî rengîniya pêkhatayan yek li vir têye dîtin. Di du jî kutleya jinên ciwan beşdarbûna wan di nava vê meşê de bêtir û zêdetir e. Bi rastî jî dîmenên gelekî balkêş li ber çavê me ketin. Bi taybetî jî em rastî dayikên ku ji bajarokê Dêra Zorê Siwar berê xwe dane vê meşê û di nava vê meşê de cihê xwe girtine ku yekem car ev qeyd û bendên li ser wan û li ser civaka wan hatî ferzkirin yanê em bêjin. derbasî vê meşê bûne û vê peyamê didin, dibêjin azadiya Rêber Apo ji azadiya me ye çimkî piştî naskirina wan ji paradigmaya Rêber Apo re êdî ew dikarin yanê xwenaskirin û hebûna xwe û statuya xwe naskirin û fêmkirin. Li aliyekî din jî Serdar dîmenê balkêş jî ew e ku ez rastî gelek ciwanan hatim ku bi bi qasî şeş heft caran tevlî van meşên dirêj hatine û dîsa jî helwest û peyama wan, biryardariya wan li hember tecrîda girankiriya li ser Rêber Apo ew e ku ew ê soza xwe nû dikin û da ku hîn bêtir yanê xwedî li vê pêngavê derkevin bi awayekî xurt û erk û mîsyona xwe di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de pêk bînin. Belê, raperîn. Yanê gelek dîmenên bi vî rengî têne dîtin ku îro roj ev meşa girîngiya vê meşê jî ew e ku di rewşekî hesas û girîng de ku keşif li ser sînor digere bi taybetî jî li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî ku bê navber êrîşên dagirkeriyê dewam dikin. Tevî vê yekê jî bê tirs û bê hesab ciwan vê peyama xwe didin li hember hemî êrîş û em bêjin komploya li ser herêmê vê meşa xwe yê dirêj bi rê ve dibin û ji duh heya îro bi qasî 69 kîlometr li pey xwe hiştine û berê wan jî li Dêrikê ye. Belê. Raperên ji xwe pirsa me yekê têkildarî wê yekê bû ji ber ku êrîşên qirkeriyên dagirkeriya dewleta Tirkiye li ser herêma me êdî ji aliyê her kesî ve tê dîtin û tê naskirin jî rojane jî ev êriş pêk tên li kêleka vê balafirên bê mirov hene. Te bersiva vê pirsê da ez dixwazim pirseke din ji ji te bikim bila pirsa me ya dawiyê be. Niha raperên dema ku mirov ji Tirbespiyê heta digihêje bajarokê Remêlanê gelek gund û navçe jî di nava wê navberê de hene. Dema ku di em bêjin meşa ciwanan di van gundan re derbas dibû, di ber wan re derbas dibûn eleqeyeke çawa hebû? Rast e. Yanê belkî gelek gund dûrî bajêr bin jî di nava çalakiyên ku li navendî têne lidarxistin di nava bajaran de ew gund car caran tên tevlî dibin. Lê vê carê bi xwe meşa ciwana a dirêj di nîvê gundê wan re derbas dibûn. Bi rastî jî me didî ku çawa dayik, temenmezin, zarok bi heyecan li ser kolanê disekinîn da ku Em bêjin ciwanên xwe pêşwazî bikin û moral bidin wan û piştgirî bidin wan. Bi taybetî jî ez dixwazim di nava 40 axa de vê yekê bêjim. Gelek dayikên temen mezin bi awayekî pir coş, moral pêşwaziya ciwanan kirin û rastî em bêjin dayikan jî û yanî her kesî temen mezin ku li wir hazir jî ev ev digotin digotin em li pişt ciwanê xwe ne, hebûna me bi hebûna wan e çimkî ana şoreşa Rojava heta niha li ser piyan e bi saya ked û berxwedaniya ciwanan. Ku wan jî di hemî waran de herêm parastine û piştgiriyeke em bêjin wan dayikan jî di vî alî de piştgirî didan. Bi rastî jî gelekî em bêjin balkêş bû ku gundên li ser em bêjin dûrî bajar di navbera Tirbespiyê û Çilaxa, di navbera Çilaxa û Rimêlan de xelk bi zêdeyî dadiketin em bêjin pêşwaziya meşa ciwanan û li wir jî Bi rastî jî xelkê pêşwaziya ciwanan dikirin. Geh bi tilîliyên xwe, geh bi gotinên baş û xweş, geh jî av ji wan re tanîn. Yanê bi gelek rêbazan pêşwaziya pêşwaziya van ciwanan dihate kirin di nava gundan de. Weke bi gotî Serdar ez di dawî de jî bêjim niha helê hazir bernameya meşê dê bi dawî bibe. Ev navbera dawî bû ji meşa dirêj a ciwanan. Dê saetê sibehê siharê ji Rimêlan ciwan berê xwe bidin Dêrîkê. Û li wir jî bi girseyî dê şêniyên bajarê Dêrikê jî tevlî mîtînga wan bibin. Bi awayekî girseyî dê mîtîngeke navendî li bajarê Dêrikê were lidarxistin û bi vî awayî jî meşa dirêj a ciwanan dê bi dawî bibe û li vir jî meş yanî piştî bi dawîbûna vê meşê ciwan Bi vî awayî tevlî pêngava dehê cotmehê a ku ji bo Rêber Apo azadî ji bo pirsgirêka Kurd re çareserî dibin û helwesta wan jî ew e ew e her tim û daîm çalakiyên xwe li dar xin. Yanî ne ev meşa yekî ye û ew jî dibêjin ku ne wê meşa dawî be wê çalakiyên wan jî di vî alî de di vê çarçoveyê de di çarçoveya pêngavê de wê dewam bikin.